Maşallah nihna kinna mutewaqîn. Meşela me hêvî dikir ku amadebûn pir mezin be. Lê îro em şaş man ku amadebûn ji hemû parêzgehên Sûriyê berfireh û giştgir bû û hejmara beşdaran pir zêde bû. Hemd ji Xwedê re ku me gelek kar kir û em gihîştin wê encamê ku ev yekemîn kom bûn. Û yekemîn pêşbirka sala 2026 an pêşbirka Qasiyûna Şamê pêk bê. Bi îzna Xwedê derbarê hespên erebî de dê beşdariyên navdewletî jî hebin. Hem ji Xwedê re me karî kasa serokê Îmaratê bînin Sûriyê ku dê bi îzna Xwedê di meha dehan de were lidaxistin. Derbarê amadekariyan de em niha wekî endamên nû yên Komele ya Sûriyê ne û helbet spasiyên me ji bo endamên kevin jî hene. Lê niha gelek amadekarî û pêngaveke mezin di warê hespan, xelatan û amadekariyan de çêbûye. Ji bo me wekî xwedîkar, rahêner û Komeleya Sûrî bi kasa Serokê Dewleta Îmaratê di meha dehan de were lidarxistin, xewna me bû rastî. Em îro bi Komeleya Sûrî ya Hespên Erebî yên Resen re beşdarî pêşbirka yekem dibin. Rêveberiya Hespan yekem pêşbirka demsala 2026 an bi rêya komîteyên tenduristî û rêxistinî û bi pişkinîna hespên beşdar û lihevatina wan bi tomarên Rêveberiya Hespên Erebî yên Resen re li dar dixe. Wek hûn jî dibînin, hevrikî di navbera beşdaran de pir xurt e ku ev yek nîşan dide ku xwedîkar û rahêneran ji bo amadekirina hespên xwe gelek hewl dane da ku di asta xwe ye bilind de xuya bibin. Di rastiyê de Hespên Sûriyê hespên hêvîdar in, em hêvî dikir ku di pêşerojê de di pêşbirkên navdewletî de encaman bi dest bixin.